Bi hêviya başbûna we silav û hezkirinê xwe diyar dikim. Tiştê çandî ji ber ku ji aliyê civakê giştî ve têne ecibandin zû zû nayêne guherandin. Tiştekî civak erê bike weke rastiyekê tê qebûlkirinê. Çi rast çi şaş, aliyê wê şaş aliyê wê xerab hebin jî nava domana demê de kok vedide nava civakê ciyekî wisa girîng ya jî wisa navendî digire zû zû nayêne guherandinê jî. Rojhilata Navîn ev jî yek ji wê çandê ye ku gelê Rojhilata Navîn miriya hez dikin û ji zindiya nefret dikin. Civakekî bifikirin ji miriyê xwe hez dike, ji zindiyê xwe jî nefret dike. Bêguman em tev dizanin pêwîstiya miriya ji hezkirinê nîne. Hurmet bes tenê têra wan dike. Yan jî hûn bîranînê wan pêk bînin ev ê têra wan bike. Hûn ê vî awayî hurmeta wan bikin. Ji ber ku mirî êdî xerabiyê li merivan nakin têne hezkirinê ev a rastiyek e yan jî têne ecibandinê ev a jî rastiyek e. Lê belê hezkirina hûn nîşanî miriya didin wana ne mezin dike. Ne jî piçûk e ne jî şûn vatîne. Tenê hûn hurmeta wan bigirin, qedrê wan bizanibin, bîranînê wan a, xeyalê wan a pêk bînin, ev ê bo wan a baştir bibe. A vê navberê de divê hûn zindiya jî wî awayî bi nav nekin wisa nêz nebinê. Ji ber ku ev ê ji demekê bibine miriyê wan goristan a. Bo ku ji wan hez bikin divê bimirin piştî wê hûn ji wan hez bikin. Vir de mantiqek, mantalîtek, aqilek, fikrek, fikriyatek heye gelo? Ji bo ku merivekî hez bikin divê mirî be, divê nötr be. Ev çandeke mixabin vî awayî ye. Ya gelekî berbelav e jî. Ji ber ku serî de jî gotibû ji ber ku berbelav e jî zû zû nayê guherandinê jî. Divê meriv ya bifikire û bizanibe wisa tev bigere ev ê baş bibe. Niha min çima qala vê mijarê kir? Giştî bo meriva eva nêzîkatîke derbasdar e yan jî berbelav e kêm zêde hemû meriv vî awayî difikirin vî awayî nêzî mijara dibin. Lê wexta kesayetê dîrokî dibine mijara gotinê rengê mijarê piçekî daha diyartir dibe. Kesayetê dîrokî nava dîrokê de boy gel kar kirine, pêşengî kirine, ked dane, berdêl dane, bêguman hurmeteke mezin heq dikin û divê civakan ji bîra jî neke. Wekî me hêja jî qalê kir, bîrê wan, bîranê wan tim zindî bigire û xeyalê wan, armancê wan bibe sêrî. Ya ku ji civakê tê ev e. Niha werin mijara Kurda, Kurd vî awayî nêzîkî pêşengê xwe dibin. Yan jî pêşengê mirî û zindî dibin. Kurd 219 sal e bê navber şer dikin. 1867 wan salan de serhildana ewilî dest şer kirine ev 200 salî zêdetir e ku bê navber şer dikin. Dem dem li parekê yan jî perçeyekê welatê Kurdan em ê aramî nebêjin lê bêdengiyek hebûye aliyê din ê tim şer hebûye. Alîkî her tim şerek heye. Ew sersala sedsala nozdemîn serdanpê bi serhildana boriyê çûye. Sedsala bîstemîn de jî tim her sê her çar perçe perça rojava zêde nebe jî yên mayîn tim şerek, pevçûnek, berxwedanek heye. Û vî şerê 200 salî pêşeng afirandine. Hin pêşenga xwe xwe serdemê xwe afirandine hinek jî. Serdemê wana ewna afirandine derxistine pêş gel ya jî pêşiya gel pêşengî gel re kirine. Yanî weke neçariyeke li wan ferz kirine ke derkevin pêşiya gelê xwe bimeşin wî bibin çareserî yan jî çarenûsa wî diyar bikin. Hûn ev mijareke kûr û dûr e hûn 200 salê dawiyê binêrin hûn ê bibînin hinek ji wan pêşengê xwe mijara gotinê xwe derfetê xwe afirandine nav bê derfetî ke derketine pêşengî gelo kirin hinek we jî şert û mercê wê serdemê hevsengiya siyaseta navnetewî hiştiye ku derkevin neçar bûne ku derkevin bo gelê xwe kar bikin. Heya niha serkeftineke mezin e meriv xweziliya xwe pê bîne yan jî pê şa bibe, dilxweşker bibe, dest neketibe jî ew wan berxwedana hiştiye ku Kurd weke xwe bimînin. Kurd heta rojûyî îroyîn bijîn hebûna xwe biparêzin. Ew ê tiştekî hindik nîne cihekî wekî Rojhilata Navîn û ev Rojhilata Navîn ku tiliya hemû hêzên navnetewî tê de. Tê de heye û lîstikê wan a dek û dolabê wan a entrîkayê wan a tem li ser vê Rojhilata Navîn dizvirin. Cîkî wiha de bêyî dewlet, bêyî piştevaniyeke xurt, piştevaniyeke navnetewî Kurda bi serê xwe, derfetê xwe, bi hêza xwe, bi aqilê xwe, bi berxwedana xwe, xwe heya ciyekî anîne ev tiştekî hindik nîne. Em vê mijarê de em fikirin kêm zêde hemû kes vê awayî difikirin yên nefikirî jî ev tiştekî cuda ye. Li vir de tiştek heye van demê dawîn ev mijar weke tiştekî li min ferz bû ku ez derbarê wê de çend tişta bêjim. Van demê dawîn gelek kes dertên ku doza Kurdistaneke azad yeke serbixwe dikin. Vir de şaştiyek tune, dikarim bixwazim. Ne tenê Rojhilata Navîn, ser rûyê dinyayê, giştî ser rûyê dinyayê mafê gelê mayîn çiqa heve, divê yê Kurda jî ew xwes heve, ne kêm ne zêde. Tiştekî xwezayî ye, dikarim bixwazim. Lê belê dema meriva tiştek xwest divê bo wî tiştî kar bike, tiştekî jî bike. Tu him bêjî him bixwazî him ciyê xwe de rûnî xelk wê nade te. Ev Rojhilata Navîn ew ciyê ku hêz lê her tişt e tu kesekî nade te. Tê zanîn hêz li her dera dinyayê kar dike, li her dera dinyayê tiştek e lê li Rojhilata Navîn her tişt e. Li vir hêz her tişt e. Destpêka dîrokê heya rojbînî vî awayî bûye. Şaristaniyê Rojhilata Navîn bibînin hemû bi hêzê ve ser piyan mane. Hêzê ve xwe xurt kirine, hêzê ve serî dane, hêzê ve ser kirine û aliyê hêzeke hê xwe hindtir ve jî têk çûne. Tim Rojhilata Navîn hêzê kar kiriye. Yanê hêzê rengê Rojhilata Navîn, siyaseta wê, aboriya wê û çanda wê her tiştê wê diyar kiriye heta baweriya wê jî diyar kiriye. Pişt baweriya wê jî hêz nebiyana, berxwedan nebiyana ew baweriyê kir û em dibînin ew nê diyar jî wê nebiyana. Rojhilata Navîn cihekî wisa ye. Dema tiştek xwest divê li gor wê jî tev bigerin, li gor wê jî kar bikin. Niha ev kesê me got ev kesê pey armanceke wisa ne dikarin bixwazin jî. Ev şert me ji heta we re got divê ke dixwazin divê tiştekî bikin. Nake ji vê demê divê tiştekî din ji hev divê qe nekin. Pêşengê îroyîn re dijûna dikin û weke çandeke û çanda me serî de qalî kir û pêşengê Mirî re jî yê nava dîrokê re jî pesnê wan didin, hurmeta xwe diyar dikin. Belê em hemû minetdarê wan in. Em ji bo wan hurmet û hezkirinê xwe diyar dikin. Em bo bîranînê û pêkanîna bîranînê wan jî kar dikin. Heya vira me li hev kir. Lê ev yek Rê yan jî destûrê nade me ku em pêşengê heyî re dijûna bikin, hember wan bêhurmetiyê bikin. Lewra divê em bîra nekin ku heke îro em navê pêşengê Kurda yê çi serdema dîroka qedîm çi 200 salê dawiyê heke em navê wan pêşenga wan Kurdê kedkar, fedakar bizanibin saya pêşengê îro de ye. Ew nebûna me yê navê wan jî nizanibûya. Yanî ew ê berxwedan nedomiya, me yê îro navê Baba Tahîr nizanibûya. Me yê navê Xanî Baba nizanibûya. Me yê navê Cizîrî nizanibûya. Me yê nazê navê Babana nizanibûya. Evdirehman Paşa nizanibûya. Mîr Bedirxan nizanibûya. Ubeydullah nizanibûya. Berzencî nizanibûya. Simko nizanibûya. Seyîd Riza nizanibûya. Birê Heskê Têliyê nizanibûya. Seyîd Riza nizanibûya. Zeyno Reşo nizanibûya. Elîşêr Zerîfe nizanibûya. Û seda yê mîna vana. Me navê Seyîdxan nizanibûya, Emerê Besê nizanibûya, Ferzende nizanibûya, Keremê Qolaxizî nizanibûya. Me navê Şêx Zahir nizanibûya. Divê em vêya tim aqilê xwe de bigirin. Yê îro ne ku hiştine em wana bîra nekin. Kêmanî ev kirine. Alîkî mijarê dijî heye ciyê dilêşiyê ye. Cî cî hinek şoreşger kî şoreşgerê rasteqîn viya nakin yê xwe re çepgir dibêjin yan jî layîq dibêjin yan jî şoreşger dibêjin. Dema van pêşengê çi sax çi mirî wexta bîr tînin wana hineka Olperest yan jî paşverû dibînin wisa bi nav dikin. Ev şaş e. Divê ew kes bizanibin nava wan pêşengê ye bawermendê ku ew xalê dikin jê re paşverû dibêjin, nava wan de Qazî heye, nava wan de Xanî Baba heye, nava wan de Cezîrî heye, nava wan de Evdilselam Berzanî heye. Nava wan de Şêx Seîd heye, nava wan de Şêx Zar heye, nava wan de Seyîd Riza heye, Mele Selîm heye û gelekê din hene. Dîsa ev der dorê bawermendê yê ku xwe weke bawermend wisa bi nav dikin, pêşengê mayîn re yê şoreşger re yê çepger re dijûn dikin, wana derdînî divînin, wana dijminê Kurda divînin, nizam çi divînin, divê ew ji bîra nekin ku Nava wan de Ferzende heye, Birê Heskê Têlî heye, Îhsan Nûrî heye, Simko heye, Berzencî heye û gelekê mayîn. Nava wan de ev kesane hene, ev kesayeta hene. Heyayê roja me îroyî. Ew ê ku jê re çepgir dibêjin, ew ê jê re nizam navnetin lê dikin, nava wan de ev kesane hene. Evdilrezaq heye, Evdilrezaqê mala mîr. Mendûh Selîm heye. Gelo hûn derbarê van de çi zanin? Hûn zanin vana çi ked dane bo jiyaneke kurdewar heve bijî û sedayê mîna wan hene. Elîşêr heye, Zarîfe heye nava wan de. Teyfîk heye. Divê em vêya tu car bîra nekin. Ez dirêj nekim mijar gelekî kûr e. Gotina dawiyê ez vê bêjim. Pê çîrokekê biqedînim. Çîrokek he dibêjin ew kesê cihê xwe de rûdinê divê min nizanim çi dixwazin lê tiştekî nakin divê bikin jî divê bira bibe jî çend roja de biqewime were sêrî. Bo wan ez vê bêjim dibêjin piştî şoreşa Fransayê wekî tê zanîn Napolyon tê. Şoreş tê, cumhuriyet tê, piştî wê Napolyon tê, Napolyon wê demê general e, hê cumhuriyet heye, konsulê wan hene yanî vekîlê wan hene, Napolyon jî general e ser artêşê ye, hemberî Îngilîza şer dike. Wê serdemê kî beriya wê qewimiye û Îngilîza Fransa dagir kiriye herêmeke Fransayê bin dagirkeriya Îngilîza de ye. Napolyon serê ordiyê hember wan Îngilîzan şer dike ku wana ji welatê xwe wê derbike, derbixe. Car car tê agahiya derberê şer de agahiyê dide konsula. Tê meclisê agahiyê dide konsula. Rojekê nexşeke mezin vedikine ser masekê vedikin dorê dicivin konsulê sereke yê herî pêş. Napolyon agahî dide divê vî ev gir destê me de ye, ev der gund destê wan de ye, ev bajar ev navçe destê wan de ne me em vira lê dixin ew jî vira li me dixin em şer dikin me vira heya vira xwe. Pêş xistiye. Vê awayî de agahiyê dide. Konsulek ji cihê xwe radibe tiliya xwe dide ser nexşê û dibêje, Ez bûma, ji Napolyon re dibêje, divê ez bûma tiliya xwe jî pê ve dive, divê min ê vira lê xista, vira lê xista, vira lê xista, vira xista, vira xista Îngilîz tev bikuşta rê ma jî bo vî tenaberî welat rizgar bikirin. Napolyon bersîveke dîrokî dide wî camêrî. Divê konsulê min eger ev mesele tenê tiliyekê ve çareser biya niha min zû ve kiribû. Wisa nîne. Wisa hêsan nîne. Tişta wisa nîne. Yê wî dikin zanin. Divê meriv vê ya tu car bîra neke. Gotina herî dawî dîsa dubare bikim bêjim dema hûn tiştekî dixwazin çi dibe piçûk mezin dibe. Hûn parî nan jî bixwazin divê hûn bo wî kedê bidin. Kedekê bidin. We xwest divê hûn pişt gotinê xwe bisekinin û kedekê bidin. Ew gotinê ku xweyê wan dibêje û jê bawer nake yan jî ew gotinê ku xweyê wan dibêje û pey naçe li gor wan tev nagere tu qîmetekê wan gotinan nîne û ew gotinê gotinê giraniyeke wan gotina jiyanê de tune. Dem baş.